Hatina buharê gelek tiştên xweş bi xwe re aniye. Tevî hewa û dîmenên xweş jî şînahiyekî heyî ji sûdên wê bêsînor tê dîtin. Ji bo vê yekê bi buharekê re dayik li nava xwezayê digerin û wan şînkayiyên bi sûd kom dikin. Li Kobanê ev yek çawa ye nûçegihana me Hêvîdar Heranî û kemîrevan Mizgîn Mistefa radigihînin. Bi hatina biharê re gelek mitên xwezayî ku derman in û sûda xwe gelekî li laşê mirovan heye derketiye. Bihara îsal gelekî zengîn û şîn e. Ji ber barana zêde ya ku li her deverê ketiye bi xwe re gelek mitên rengereng û biharekê bedew derxistiye pêş. Temaşevanên hêja ez niha li gel dayikeke Kobanî me. Li gel Kobanê jî bihar îsal gelekî bedew e. Ya dê destpêkê keda te sax bê û li canê we saet bê. Çend cûreyên ji me re bêjî çend cûreyên yên mitên ku îsal li Kobanê derketine û vay tu çî dikî kîjan ji wan e? Va tolik e ji vê. Em vê ji vê tolik. Em dibin dikelînin feyda xwe pir li canîsînê xweş e. Em dixwin. Û nuhek din jî hê pêro dibê xerdele, tirşo heye, nan çûçik e. Yanî nuhê pincarê pir in, tehlê ye. Em kî tînin dikelînin dixwin. Bes îson hê gelek hê pîvoz ew vê dikê kê îson hê bê pîvoz dike. Bes ez ê xwe bê pîvoz dikim. Erê wela. Xweş e. Feyda xwe lîsînê heye. Li Kobanê bi xwe cureyê herî zêde îsal derketiye çi bû? Welo gî derketê. Keskoyî tiştek nemayo gî derketê. Bihor e, bihora xwê re xweş bû welo. Îsal barana xweş bû, her tişt derketê. Çi dixwazî hê. Kerbeş hê, xerdel hê, gî hê. Û niha jî babenêç jî derketê. Babenêçê xwe jî fayde pirê lîsînê hê. Vedixwî seva qirkê sên em dêlîn zivistanê top dikin, pak dişon, eşk dikin seva zivistanê dêlînin. Ev tolika ku niha tu çê dikî jî tenê ji bo niha tê hazirkirin yan jî ji bo zivistanê? Walla min hinekî xwe çê kir kire seba berê dikire zivistanê ez kê bixwim û hinekî xwe jî niha ve ez kê niha halî ye niha bixwime. Min got îngo dinê eşk heske em ji xwe re bixwin. Erê walla. Pir kes ne hene dibêjin em tiştê ku tolik e pincar e hez nakin lê çiqas fayda xwe li laşê însanan heye bîtirî dermanan. Laekes vaj derman e hezar dermanî çêtir e. Dermano çiqas dixwî boş e fayda xwe tine. Bes mit û molê dine mit û molê keskoyê rind e faydê xwe li canê sên heye. Te ne dêşînê te pê ew nake son li mişî nake. Ne nifqa ne tiştek bes hema tiştî dine gî nifqa ne û gî derman û kêma wê ye. Vayê rind e. Di afiyet pêş te û zarokê te re. Sax bî Xwedê ji te yî razî be Xwedê siheta we xweş.